Di konferanseke rojnamevanî de li Enqerê şerê bi gotinan di navbera Wezîra Derve ya Swêdê, Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu de derket. Wezîra Derve ya Swêdê Ann Lînd ji Çavuşoglu re got, Êdî ji Sûrê derkevin û em we hişyar dikin. Ev gelekî li zora Çavuşoglu çû bêguman. Hêrs bû, berê xwe da Lînd û got, Hûn bi çi heqî ji me dixwazin em ji Sûrê derkevin? We destûr ji kê standiye? Hûn ji me bixwazin em ji Sûrê derkevin. Em naxwazin Sûrê perçe bikin. Hûn Sûrê perçe dikin. Hûn alîkariya YPG û PKK'ê dikin. Wezîrê Derve yê Tirkiyê got ew piştgiriya Kurdan dikin li Sûriyê wan û terorîstan ji hev cuda dikin û tiştê Ewropa dike neheqî ye bi Kurdên Sûriyê ji ber ku Ewropa piştgiriya YPG û PKK'ê dike. We acknowledge that Turkey faces some challenges in its neighborhood. Em li wê yekê mikur têne ku Tirkiye rûbirûyî çend astengiyan dibe li welatên derdora wê. Di heman demê de, ez bi zelalî behsa helwesta me li bakurê rojhilatê Sûriyê dikim ku heta niha helwesta bihêz ya Yekîtiya Ewropayê weke xwe maye. Em daxwaz ji Tirkiyê dikin ku ji wê navçeyê vekişe. We continue to urge Turkey to withdraw.